Resimler yaptı. Fajnavi berjor tazî kirine û bi hemû hêza xwe û heta destên wan radibin bi qamçiyan li hev dixin û şîrkîna qamçiyên wan jî li guhên bi sedan kesan belav dibe. Heta ji pişta hevxûn tînin jî şerê wan dewam dike. Bi dehan kesên din jî li hêviya dora xwe ya şerê qamçiyan e û bi sedan kes jî li arenayek xwezayî wan temaşe dikin. Bi giştî ev dîmen di navbera navçeyên Gêl, Hênê û Pîranê yên Amedê de ji devera Têrkan dîmenên kevneşopiyek bi sedan salan e û navê vê kevneşopiyê jî lîstik ango şerê bi qamçiyan e. Bavê rastê mezlûkê gergînim çarda qeyter alêrtînim. Tûmê xeyib qabl lêve hildikşînim. Ma havînî ma temûzê sopa xezar li ser tahta zuwa digerînim. Ser dust heb xwe didim viyalî, ser dust heb xwe didim viyalî. İja kîjan güclî bû, kîjan jîhatî û hevde davên erdê lev dixin. ملت ما قل اسطنبول الولات غريبه قص سمدا قمچو izin digin te qamço dizim darın sakar yaxtsa شوم عسكري مي إذن قلامش نكر دهرو إذن مبو وقت رويا زيارتي أزهاتم سبب ليستني يعني gerçekten مراقي پر أنا وقتا که از ريدا دهاتم هيجان يا دقرتم يا محمد دقوتا بازدم ويري Evçanda şerê bi qamçiyan ji kengî va û bi çi sedemî li devera Têrkan bûye edet kes tam nizane. Lê li gorî gotinan zêdetirî 500 salin ev kevneşopî tê jîn. Her wiha tê gotin ku di serdemên kevin de mîrek û axayan weke rahênanek şer ji bo bihêza xwe bizanibin her sal vê çalakiyê di nav ciwanan da li dar dixistin. Belê bîstekî awil ji şer derket bi qamçî jî qamçiye we pişta wiha sor bî. Naşî. Deşe çawa naş. Peki hûn çawa derman dikin pişta. Tişkî jî nakin. Nakin. Na avê. برام تیر بخوانچه بس یک رو که عمری مبیا هیم تیر بیا اصلا باب کاله میه Çima awqa xweşe çikî xwe. والله ور زوق از کی جه هف کارتی جمیانتی انظام چواتی اساس میز مامه قانچی جدن دست گلا پیل مدخه Malda. ها ولا زوق پیچ دیرم والله yani Bazı gede xwed ki ها والله زوق دنیا tu bêjî werin mi qamçî bikin. ها والله Gede tenê çeng gede bi hevrayan لو تک yani tek ور مخی جبوی که پی او کرمی بم sar bî. ها Yani salê car ke ma tişka ziyaret digerin yani boy eğlence boy keyfi boy hevaltî em tê. Na wala min dilê xwe kutan naxwar. Çima? Çimî oyun bozanî dikirin. Her sal di 15 Gulanê da şeniyên deverê diçin seredana ziyaretên wan gundên ku ev kevneşopî lê tê jîn seyran dikin qurban sercê dikin. Li gel wî jî çalakiya şerê bi qamçiyan li dar dixin. Ev lîstik ango şerê qamçiyan ku nêrîtekî bi sedan salan e li zêdetirî 10 gundên Têrka tê lêstin û ta 25 Gulanê jî wekî festîval dewam dike. Abdülselim Akinci Ruda, devera Têrkan Amed.